Divan çend rojên bêde rêveberiya Konavê Rêveberiya Xweser li xwe dike ya bi ser peyedê ve yasaya leşkeriya neçar diguhere û demê leşkeriya neçarî bêtir dike. û herê ciwanek Rojavayê Kurdistanê ji welatekî derve seredana herêma xwe bike, $2,000 Amerîkî bide. Li gorî projeya yasaya rastkirina yasaya leşkeriya neçarî ya ku rêveberiya peyedê li devera Cezîrê ragihandiye ku wê di roja 16 mehê de bêpesand kirin. Li gorî projeya navbûrî demê leşkeriya neçarî ji 6 mehan ji bo 9 mehan tê dirêjkirin û herê ciwanek Rojavayê Kurdistanê temenî wî jêr 3 salî be ji derveyê Sûriyê ji bilî welatên derdorê seredana Rojavayê Kurdistanê bike $2,000 Amerîkî bide rêveberiya peyedê. Her wiha bihayê dayîna pereyan li cihê leşkeriyê an ku bedel $5,000 Amerîkî ne ku niha dike nêzîkî 2 milyon lîreyên Sûriyê. Her wiha li gorî projeya yasaya rêveberiya peyedê ku li ser malpera Encumena Zankosaz ya rêveberiya navbûrî hatiye belavkirin ku her xwendevan yan ciwanekî demê leşkeriya xwe paşxistibe û li ser her sînorekî bêgirtin wê ji bo leşkeriyê bêşandin. PYD di meha 11 ya sala 2014 dest bi cêbcêkirina yasaya leşkeriya neçarî kir û ji ber wê yekê jî bi sedan ciwanên Kurd ji bo leşkeriya neçar hatin girtin û tevlî çekdarên xwe kir û ta niha jî ew girtin berdewam e û niha wan tevlî hêzên Konavê xwe dike, Hêzê Sûriya Demokrat dike. Ji ber yasa leşkeriya neçarî bi sedan ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê derketin û beref welatên derdora Sûriyê û welatên Ewropayê ve çûn. Her wiha Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî ev yasa red kiribû û bi dehan çalakî li dijî berdewamiya girtina ciwanan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li dar xistibû.